Parlamentarê Dem Partiyê Omer Ocalan dibêje rêveberiya bajarê Polonyayê Îtalya xelata hemwelatiya fexrî ji bo rêberê PKK Abdullah Ocalan daye û bo wî hatiye pêşkêşkirin. Omer Ocalan diyar dike ku Encumena Şaredariya Polonya Îtalya nerînên Abdullah Ocalan şopandine û xelat ji ber ramanên Abdullah Ocalan yê derbarê demokrasî û rêveberiya xwecehî û herêmî hatiye dan. Ev demokrasiya bingehîn ê herêmî Rêzdar Ocalan dişopîne ve xelate dide rêberê me. Em spasiya xwe li wan gişa dikin. Ji bo pergala me de jî demokrasiya herêmî heye. Ji herême her tişt dest pê dike, ji civakê dest pê dike. Ji bo we em kêfxweş in li ve derê. Êdî meclisa şaredariya Bolonya dişopîne fikrên nêrîna Serok Ocalan dişopîne hewce nake ez behsa fikr û nêrîna vî li ve derê bêjim. Ji bo ev xelata dane gelek tiştî jî zanin. Hêz û cewhera xwe gişa em ji civakê digirin. Civakbûn e.